Dem baş rêzdarên hêja, rêzdarên delal. Ez Irşad Gerçek, psîkolog, psîkoterapîst. Ez dixwazim bangawaziyekê ji we re bikim. Ji îro pê de her hefteyê carekê bi giranî psîkolojî di derbarê psîkolojiyê de, derbarê travmaya de, derbarê derbarê motîvasyonê de, nexweşiyên me yê psîkolojîk de em ê çawa xwe rehettir hîs bikîne di van mijara de ez ê bêm pêşberê we li ser vê kanala me ya YouTubeê. Ji dervê psîkolojiyê dîsîplînên din yê zanistên civakî wek felsefe, sosyolojî, antropolojî di van mijaran de jî em hinekî biaxivîn. Car car ez ê tenê bim, car cara bi mêvana re. Lê bû demekê ez bawer im ez ê tenê bim. Piştî piştî demekê pê de em ê bi mêvanên xwe re bîn pêşberê we. Di vî warî de ez hêvî dikim em psîkolojiyê hûn kurdî bi zimanê xwe hûn bibihîsîn ev ê we aram bike, aramtir bike, keyfxweştir bike. Xwe gelek gelek baş binêrin li gel silavan.